Cemaeta hazir. Misada wiha bî 5 deqa heqê taziyê de ez ê xeber bidim. Tazî çiya, mana wê çiya? Ev ê zanibin tazî mafek ji mafê İslamiyetê ye. Yani her Müslüman 5 heqê wî li ser birayê wî Müslüman hene. Ji va her pênca yek jê jî taziya. Tazî mana teseliya. Yani em hatine taziya wa, em vê ji we re dibêjin ey Xwediyê musîbetê, Xwediyê taziyê, em bi êşa we têşin, em êşa we li xwe par divekin. Em bi musîbeta we bi qasî we têşin. Mana taziyê yekemîn ev e. Û merov teseliyê bidî xwediyê taziyê. Esas tazî mana wê teseliya. Çilo merov teseliyê bidî wa merov tembeha sebrê bikî. Mezen ji bîr nekin 99 navê xwe dana, ji wan 99 nava yek jê jî el sebûr e. Xwedê sebra û ji ehlê sebrê gelekî hez dike. Di Qur'anê de jî Xwedê Teala gelek cara mizgîniya cinnetê daye ehlê sebrê. Febeşîri sabirîn gotiya. Mizgîn ji ehlê sebrê re bî. Mizgîniya çi? Mizgîniya cinnetê. Kîjan cennet? Cennetul tecrî. Yani cenneta got herikî, av di bin de diherikî, şîr diherikî, Iraq diherikî. Fîha enharun min ma'in ghayrî esîn ve fîha enharun min lebenin ve enharun min xemrin vesaire. Xwedê Teala wa'da vê cennetê ji ehlê sebrê re kiriye. Sabır halo ya. Sabır mehvana. Gota sabır kir wê ew mehvan zû herî. Yani ew êşate wê zû herî. Gota sabır nekir wê cihê xwe li malê deynî, ji mal naçî. Ya ez tewsiya we dikim bi sabrê. Neticede mirinek heye. Pêşiya me hemû çika ye. Li dunya ê kesê rabê feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xelas nabê di şerq û hem di xerbê de. Kesî xelas bûbî heye? Na wele. Ji qirala, ji şaha, ji sultana, ji pêxembera, ji dolemenda, ji xweşika, ji feqîra, ji seqeta, ji şehta, yani kesî ji ber mirinê xelas bûbî we ya jî xelas bibî tune ye. Li dunya ê kesê rabê feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xelas nabe di şerq û hem di xerbê de. Ela ya sahibê qesrê, dema ku tu biçî bimirê, li navê tozê li navê xebrê, nizanim tê çawa bikî debrê. Li navê tozê li navê xebrê, tê bibînî hîsaba qebrê. Di qebrê de tê bibî rûreş, di heşrê de jî tê bibî rûreş. Ey bêaqil, çawa li vê dinya tu dibî kêfxweş, divê le'b û dilehwê de. Gelek kes tê de xirana, gelek kes di vê dinyayê de xirana. Xwedê ji bîr kirin de, ji gunah kirin de, bi zulmê kirin. Ama dema ku çûn bûne poşmana, feqet bûrî ji destê wan a. Êgo çû cebanê kalo nema tê bi şûnê de. We dîtiye kes ji cebana vegeraya? Nexêr. Dinê mulkê kesî nîna, çiqas bêbext û xayîn a, êgo guh bidiyê ew dîn a. Birayê min tu bê kes û carî, ji dest guneha birîndarî, hîsaba wê tirba tarî çima nakî di vê rê de? Çima heqa tu difikirî mala te Xwedê ava kir? Qaskî jî rûne li ser xwe bigirî weke esîrê di hepsê de. Dêne xwe dimê ji bo dunyayê tu rehtî, di emrê Xwedê de tu şehtî. bi qelbê xwe weke tehtî qet nernabî di we'zê de. Te çi tehmtî ji vê dinyayê? Gelî cemaetê ji we hemû çika pirsim. Kê çi tehmtî ji vê dinyayê? Dikim nakim tebat nayê em hemû bi vê dinyaha re ketine belayê. Îca Feqê Teyra jî halo dibêjî. Dibê dinê qenc e ji mêra re dêhnê xwe bidinê bê çi dibêjî. Dinê qenc e ji mêra re. Xweş mal û mulk e ji şêra re go ava kin ji xêra re. Mezê bê çi dibêjî? Dinê qenc e got ji mêr bin. Ji xêra re xweş şêr bin bes ne feqîr û bêxêr bin. Eya bê xêr eqlê te nîna, te ya ciwan da biya pîr a. Ya ciwan axret e, ya pîr dinya ya. Eqlê te nîna, te ya ciwan da biya pîr e, te dev jê berdayê seherê. Dilo ya pîr bikêr nayê, heger tu eql û zanayî, nebe yoldaşê dinyayê, bi Xwedê ne yoldaşek wefadar a. Xelq û dinê bikê maya. Mezê ez zanim hûnê hemû bê bi kesî nemaya. Ez jî bê bi kesî nemaya ema nuqte ke ez ê ji we re bêjim çi ya? Çiftlik û mezrea xêra ya, ji xêra re Xwedê daya, xebatkar bin ku ev car a, ti carkî jî nema tê dinyayê, firseta xwe jî hero nayê, tedbîr ew e tu xwe bikî çara. Tu çi dikî bika, tu çi dikî bika, bilezîna zû bar ka, zewada axretê ji xwe re kar ka, dinê sûk û bazar a. Sûk û bazara axretê ya. Dinê şehr a, dinê sûk a. Dinê pîr e, kesî xêr jê nedîtiya, ne bûk a. Her çî mêr e ew şûk a, şûk ê jê hatî. Çilo jî hatî yanî zû haziriya xwe ji axretê re dikî. Herçî mêr e ew şûk a, girî girtî na xwar a. Ey dunya te xwar hemû yek ser, te neda qet kes nuqtek mefer, ji Adem heta pêxember veşardî cumle yekcar a. Eya xelqê ker û gêj bi aqil ba hişê xwe bide serê xwe. Ne ya ciwan ne jî ya pîr a. Dinya ke wilo bêbext e qebûl nakî ji xwe re mîra ji Adem re nebû yara. Îca mezin bêze çi bêjim. Ne Adem ma, ne Aîş ma, ne Nuh ma, ne Îdrîs ma, ne Yehya ma, ne Salih ma, ne Harûn ma, ne Mûsa ma, ne Meyrem ma, ne Îsa ma, ne Ehmed ma, ne Çeryar man, ne eshabê xemxwar, ne jî alimê hişyar man, ne celîsê wefadar ma, ne Tarîs û Buqrat man, ne Aflat û Luqman, ne Dawûd û Suleyman man, ne Merx û ne Serqal man, ne Serqal man, ne Serdar man, ne heval man, hemû bûrîn dunê sara. Vêca cemaet çima em ev navê ha ji we re gotin? Ev ê go navê wa min ji we re got, ev hemû ê go qurmê dinyayê ji binî rakirin. Pergala dinyayê guhertin. Yek ji vana Muhammed Mustafa ya. Pergalê temamê pêxembera, ewliya û eflatûna hemû çika çû berteref bû ema pergala Muhammed Mustafa Îro jî ji doh bêhtir zindî ya, sibehî jî wê ji îro zindîtir bî. Netîce de evanê ku qurmê dinyayê ji binî ra kirin, ava dinyayê guvaştin, yek tenê jî ji wan jî kê nema, ji me re jî namênî. Em biaqil bin. Zane. Her mirinek ji me re we'zek e, her mirinek peyamek e, her mirinek guhkişandinek e. Ê ku diçî dibê mezê na, vay ez diçim ha, tu jî pey min ê. Mezê dinya ji kesî re namênî. Mezê xwe ebedî hesêb neke. Mezê çilo ji min re nema ji te re jî namênî. Çi însanê ku wefat dikî bi mirina xwe re, tebî ji ehlê eqil re zanê. Di dinyayê de jî vê jî ji bîra nekin, we'z û nesîhetek û îbretek û mucîzek ji mirinê meztir tune ye. Cemaet ê ku hatin sohbeta me qut nekirin, ji bo xatirê edeb û hurmet û terbiya wa Xwedê ji wan razî bî, ji bedela hemû tika ve jî dibêjim ehlê musîbetê Xwediyê taziyê. Xwedê xêra we mezin bikî, taziya we baş bikî, musîbeta we bicebrênî, sebrekê li ber lê wexî înşellah. Ev merhûmê ha wefat kiriye û em teziya wî ne, em hêvîdar in ku Xweda Eze we Cel wî ef û mexfîret, meqamê wî bilindtir ba wî ferê cihê wî cennet bike înşellah. Cihê ku çû Xwedê wî wir fedîkar û mehcûb nekî me jî ya Rabbî. Ji bo rihê pêxember û heval û ehl û kesê wî, ji bo rihê miriyê cemaeta hazir, xisûsen ji bo rihê vî merhûmê ha ku wefat kiriye û em teziya wî ne, El Fatiha.